إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أستعيذ بالله يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار Selamu aleykum ve rahmetullah berekatuh. İnşallah mîro devam kin. Me gota derzê xwe ê berî İslam çi ye? Belkî werê bîra we em gihane derza xwe ya hefta. Me gota İslam çi ye? Me gota İslam aslında yek îbadet Allah re bike bê şirk. Îbadeta ku yek Allah re bike tek Allah re bê şirk û yek xwe ji taxûta îctinab bike, xwe taxûta dûr bike. Lakîn îslam du çeşît hene, yanî heqîqî îslam heye û emelî îslam heye. Hukmî îslam heye, estağfurullah. Hukmî îslam. Heqîqî îslam û hukmî îslam heye. Heqîqî îslam weke me derzê xwe berî wextê me got, aslında însan wextê rabê şertê tewhîdê bêne ceh, îbadet Allah re bike, xwe ji hemû taxûta dûr bike, wa tekfîr bike, xwe ji wa şirk û ehlê şirk jî îctinab bike, xwe dûr bike, ev însanê ku Allah bitirsê, hiş Allah bike, ev însan heqîqî îslam, musliman e. Roja qiyametê wextê bimrê, wextê rabê înşallah ew ê kevê cennetê. Ema hukmî îslam heye. Hukmî îslam aslında hikmka îslamê ye ya ku yek didê însanek. Çilo? Yanî yek hikim didê însankê dibêje ev însan musliman e û pey re qarşî wî muameleta îslamê muslimana wî re dike. Ew însan ne musliman jî bê kafir jî bê kafir jî bê ku yek hukma îslamê bidê wî nake yek wî re muameleta îslamê dike. Tamam? Çilo mesela? Mesela munafiqê Medîne. Munafiqê Medîne peygamber û sehabe zanîbûn neqeba we de munafiq hene. Munafiq kafir in. Munafiq ew kevin agirê cehenemê. Lakin çünkü ew munafiq kes wa nizanîbû û eme diçûne camiya wa re mêş dikirtin, çûne cîhad dikirtin, yek çi dikir? Hukma îslamê dawa. Yek hukum dawa digota ev jî musliman in vê dinyayê yek muameleta îslamê wa re dikir. Çünkü ehli sünnet vel cemaat tamam ehli sünnet ve cemaat tek derveyî gora dîtin zahiren gora dîtina emelê te hukum dê însan. Çun qelbê însan yek nizanê tek Allah qelbê însan dibînê. Û berûlû hukma îslamê hukmî îslam çiqas çiqas ku em qelbê wî însanî jî nebînin em nas nekin gora ema hereketê ku derve dike ku belî xuya dikin Gora em bibînin, hereketî û tiştin hebin, emela bikê, tiştin bikin ku tek ê îslamê bin, musliman wa dikin, ku va tişta bikê, em hukma îslamê didin, em dibêjin ev musliman e û pere muameleta me qarşî wî ya îslamê ye. Temam, ev önemli ye. Ama însan, em çilo karine mesela hukma îslamê bidine însankê? Yanî kengî em zanin mesela ha ev însan musliman e? Nelo, çilo em zanin? Sê rê hene. Sisê rê hene de yek zanibê însan musliman e yan hukma îslamê mikarine bidinê. Yek yeqîn, yek zanê ew musliman e. Ya di dua dîs alamet işaret ne alamet yani alametê îslamê wî re hene û ya sisiya tebiiyet e, tebeyyun e. Tamam. Yeqîn yani mesela çilo yeqîn yani ez zanim ew nakî musliman e mesela te hevalê min ê. Pênc sala em hevdû nas dikin, pevre dirûnin, dixwin, ez fikrê te zanim, eqîda te zanim, ez hemû çi te zanim, ez zanim tu musliman î, ez ê hukma îslamê dime te ne. Ez zanim tu musliman î. Ya mesela tu û me hûn hevdû nas dikin, hûn tîcaretê de nas dikin, çend sala ve tu wî nas dikî, hûn pevre diştexilin, tu eqîda wî zanê, tu fikrê wî zanê. O zaman tu çi dikê? Tu dibêjê ew nakê Musliman e. Çima? Çimkî tu wî nas dikî, yeqîn. Wextê em yekî nas bikin, eqîda wî nas bikin, em karin hukm bidin. Ya hukma Îslamê dinê yan ya ne Îslamê. Mesela em çûne derve, zilamik hat, dixwaze mêş bike. Em wî nas nakin. Em wî nas nakin. O zaman em ê çilo hereket kin, yani em çilo karin, em karine bêjin Muslimanê ne Musliman, em çilo karine vê nakê derxin. Yani em karine hukma Îslamê bidinê, Em ê pay re çi bikin? Em ê elametê Îslamê mêzinin. Elametê Îslamê wî re hene. Îşaretê Îslamê. Elametê Îslamê çi ne? Zaten em ê vêga ser wa ştexilin. Mesela me îro, mijara me îro zaten elametê Îslamê ne. Elametê Îslamê çi ne? Yani mesela seqala wî hebê, mesela belkî seriq serê wî bê, belkî bêje la ilahe illallah. Ev elametê Îslamê ne. Yani çilo em wextê însankî nas nekin, Elamet kîjan elamet gelek wî re hem dem bêjin ev nake temam Musliman e. Mesela elameta İslamê jî wî re nebû. Elameta İslamê jî wî re nebû. Em ê çikin tebeiyet heye. Tebeyyun. Ev çi ye? Mesela me wî dît hate cem me ştexilî me re. Ez wî nas nakim. Ne elameta İslamê wî re heye. O zaman ez ê çi pirsim? Yek di mêzênê dê bavê wî kî ne? Dê bavî muvahîd ne ne muvahîd in? Ji kîjan memleketê dê, ji kîjan dar tê? Darul Îslamê, darul Kufr tê. Yani ku de? Ya sisiye ji kîjan lîder tabî ye? Yani kî kîjan serokê, kîjan reîsê ev însan talîb e? Yek va nakê dipirsê. Pere karê bêje mesela ev hukma İslam imkane bidê nedê. Mesela hinek rabê Tirkî mesela Tirkî darul kufr e, ne ne Müslüman e. Mesela yek wir bê, yek karê bêje tamam ev ne Müslüman e yani. Mesela bêje reîsê me ez pey ra xwe didime AKP ye wilo yan HDP kî be em nake em zan o zaman ev însan ev nikane hukuma İslamê bidine wî nake. Vêga ew karine werin bêjine min ya azad maîşê me ya em zanin em derxin kî Müslüman e kî kafir e. Ma mecbûr em zanibin kî ja Müslüman e kî kafir e. Mecbûr em hikma İslamê bidine însan kî bêjine ha ev nake Müslüman e ev ne Müslüman e. Eleqa te çi ye? Tu rabe mêja xwe bike, rojiya xwe bikire, yanî tu çima ser va nakê diştexilê? Ev çi îşê te ye? E tu çi qizinç dikî wextê dibêje ha ew Müslüman e, ha ew nake kafir e. Yanî çi dikevê destê te de? İşte ne wilo ye. Mêzinin hemû tamamen hemû meselê fıkıh İslamê de dibine du parça. Wextê Müslüman bê muameleta te qarşî wî değişik e, wextê ew însan kafir bê muameleta te qarşî wî değişik e. Çima? Mesela Müslüman mecbur cihad bike, kafir nehewce cihad bike. Müslüman mesela mecbur zekat bide, kafir nehewce zekat bide. Gerek cizye bide. Û gelek çeşîdê wilo hene. Temamen hemû meselê fıkıh. Mesela îro em hemû dizewicin elo. Yek dizewice, yek pîreka xwe diberde, yek diçe bûkê dixwazin elo. Temamen hemû meselê zewicandinê ser fikiha Musliman ya ne Musliman e. Mesela em çûne hineka, me em keça hineka dixwazin. Xalê wê, bavê wê, birayê wê Musliman bin, ku bêjin em keça xwe nadin, veliyê wê ne. Tu nikarî. Tu nikarî wê keçikê re bizewicê. Heram e. Çünkü peygamberê me dibêje bê velî zewac çênabe. Tamam. Mesela em çûne hineka em dixwazin keçikê bixwazin. Dê bavê wê muşrik e, xalê wê, amê wê muşrik in, birayê muşrik in. O zima heqê bavê wê, diya wê hîç nîn. Ew ne velayet in. Ne veliyê wê keçikê ne. Çi bêjin ne önemli ye. Hûn karine keçikê bixwazin. Hûn karine keçikê xwe re bêjin. Çima Allah Kur'an dibêje وَلَنْ يَجْعَلُ وَلَنْ يَجْعَلَ اللّٰهُ لِلْكَافِرِينَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ سَب۪يلًا Allah insanê kafir ser ê mukmîn nexistiye önder, nexistiye ser wî. Allah însanê kafir nexiste ser însanê mukmîn. Çikî wilo nîne. Bi wilo însankî kafir nikare velî ser însankî musliman be. Tamam, mecbûr em zanim kî musliman e, kî kî kafir e. Em hukma îslamê bidine kî, yan em hukma îslamê nedine kî. Çunkî meselê me değişik dibin, muamelatê me qarşı değişik dibin. Mesela hinek ji me mir. Aîla me de mesela dê bavê me mir, yek wa mir. Ê got Musliman bê, em kane hene cenaza wî mêş bikin nelo. Got ew nakê ne Musliman bê, yek nikare rabê cenaza wî mêş bike. Çima? Allah Quran de dibêje. Dibêje wela tusalli ala ehad minhum mate ebeden wela tequm ala qabrî. Hîç ne mêja yekî ji wan mêş bike ya mirî. Cenaze nemaza wan mêş neke. Ne yekî ji wan û neçe ber tirba wan jî. Allah vê nakê dibêje. Însan wextê muşrik bê yek nikare here cenaza wê. Yek nikare mêja wê ya cenaze mêj bike. Bawli ber însan nebêje çima hûn cenaza ya xalê xwe yan wî nake nakin çima hûn nayne vir cenaza ye hûn çima nayne mêj nakin. Wextê ew însan ne ne musliman muşrik bê. Ez em nikane cenaza wê mêş bikin. Rabbê me vê dibêje me. Ev emra Rabbê me ya. Tamam. Meseleke dî mesela ettehiyatu de hûn ketine teşehhuda sonê de dua heye hûn dixwînin. Mesela mezheba Henefî de vacib e ku bixwînin. Rabbena gfirli ve li walideyye ve lil mu'minine yewme yequmul hisab. Ey Allah gunhê min û ê mukmina û ê dê bavê min afetmiş bike. Wextê dê bavê we ne musliman bin muşrik bin û nikane vê duayê bikin. Û nikane duana bikin. Çünkü çima wextê hinek muşrik be kafir be û nikane rehmetê serê bixwînin. Wextê musliman be û kane rehmetê bixwînin. Û nikane hene ji bûna hineka îstixfar tobe bixwazin wextê muşrik be em wextê musliman be û karin. Meyzin peygamberê me rokê aleyhi salatu vesselam diçê ber qebra diya xwe. Wir digirî û sehabeyê dora wî ew jî digirîn. Peyra peygamberê me dibêje Mi ji Allah xwest, min Allah îzn xwest ez ji guna diya xwe îstixfar bikim. Yanî tobe bixwazim. Ez bêjim estağfirullah ya Rabbi gunê diya me afet min çika. Allah gote yasaq et nikare wilo bike. Çunkî muşrik bûn. Peyra min gote ya Rabbi o zaman vê carê xwe îzn bide min ez heme ber qebra diya xwe. Peyra Allah dibêje tamam dikarê herê ber qebra diya xwe. Dikarê herê ziyaretê ama îstixfar çênabe. Mêzin ev peygamberê me diya wî zaroka wilo anî dinyayê ne însankî berî ne piştre çêtir ji wî însanî heye. Ama Allah îzn nade wî peygamberî 100 cara rojê de estağfirullah tênê tobe dike îstixfar dike ama Allah nahêle careke tenê ji bo na diya xwe bêne. Çima? Çunkî muşrik e. Allah Kur'an de dibêje ma kana linnebiyyin wellezîne amenu yestagfiru lilmuşrikîne welew kanu ulil qurba min ba'di ma tebeyyene lehum ennehum eshabul cehîm. Ne heqê peygamber e ne ê dora wî ew sehabe ne. Mêzênin, îstixfar ji bona muşrika bixwazin û ku eqrebayê we ê nêzîk jî bin, eqrebayê wa bin yanî ehlê wa bin. Piştî ku zanin ew ê kevne agirê cehenemê de. Ne heqê kesikî ye. Çilo vêga karin însan bêjin mesela hûn çima dixwazin zanibin însan kafir e, musliman e. Çunkî ev mesele mesela önemlî ye, muhîm e ji bona me. Mecbûr em zanibin em çunkî însan di çeşîd in. Ya em ê hukma îslamê din yanî ya kafir e. Mecbûr im ez însankî bibînim, ez zanibim ez çilo qarşî muamelat bikim. Ez karime bêjim Esselamu aleykum ve rahmetullah. Ez karim yani mesela heme cemê goştê wî bixwim, xwarina wî bixwim. Yani mecbûr va tişta zanibim. Mecbûr hûn vê nakê zanibin. Hûn kî hûn karine kîjan însan hukma îslamê bidinê û kîjan îslam hukma îslamê nastînê. Tamam. Hûn çûne deverekê hûn dixwazin mêş bikin. Hûn çûne dever ku hûn çû mêş bikin, îmam hate wir mêş kir, mele. Ew mele muşrik bê hûn nikane piştî mêş bikin. Got musliman bê hûn karine mêş bikin. Hûn hene mesela diyanetê mêş bikin, em dizanin diyanet îro taxût e, mêja we nayê qebûlkirin. Çunku ew însanê pêşiya we taxût in. Tamam. Însankî emîr, emîrê we mesela reîsik, wextê mukmîn bê, mecbûr in îtaat bikin. Em wextê ew reîs muşrik bê, mezinê grûpkê, serok bê, kî bê xem nake. Wextê ew însan muşrik bê û nikane îtaat bikin û pey wî de herin. Yani û ev tiştê wilo hê zehf tên. Meselê wilo zehf hene. Bewlo alametê İslamê ji bo nama önemli mecbûr em zanibin em kîjan însanî kane hikma İslamê bidinê û kîjan însan em hikma İslamê nikane bidinê. Ev ji bo nama zehf önemli ye. Dem zanibin çilo em qarşî wî însanî muamelat bikin. Tamam. Me gote pêşî yek çilo însankî nas dike yanî yekarî hukma însan bidê. Me gote yek yeqîn. Wextê tu wî însan nas bike, ez te nas dikim, ez karim hukma însan bidim. Mesela ez te nas dikim, ez zanim tu musliman î. Ya di du alamet. Alamet lugata erebî, zimanê erebî de meniya lugat Erebî de elem di tişta ji hev jê bike. Yek bên yek bêjê vê nake elem. Alamet, alamet ji kelîma alem tê, alem. Alem bayrak a. Mesela vêga di harp, di ordu harp dikin, bayraqa vê heye, bayraqa ve heye. Yek zanê, yek karê ji hev, ve her duka ji hev jê bike. Yek zanê ev ji vê partê, ev ji vê nake. Ya mesela araseke me heye, araseke te heye. Tamam. Ez arasa xwe bayraq kê diximê de, tu ya xwe bayraq kê dixê. Çima? Em kane hev jê bikin. Ha ev ya te ye, ha ev nake ya min nelo. Ha ev alem e, alem. İstilahen İslam, İslam de maniya alamet çi ye? Alametik, işaretik ku ji Musliman ji müşrikî jê bike. Yanî Musliman ji müşrik gelek yek jê bike. Yani mecbûr yek zanibe. Ha ev ev tek musliman vê elametê dikin. Ha hereket ke wilo, îşaret ke wilo tek musliman dikin. Ha ev nake musliman in, ha ev nake muşrik in. Tamam. Elamet elamet pê zeman têne degîş dibin. Mesela îro çi elametê İslamê bê, karê sibe nema elametê İslamê bê. Yan doh mesela çi na elameta İslamê bû, karê îro Mesela elameta İslamê bê. Em ê vê jî înşallah mîsal vêga din. Em ê vir vêga mîsal kidin înşallah elamete İslamê çi ne, heqeten çi ne. Çünkü çi Müslüman û müşrik ji hev jiyê dike. Yani goyek zanibê ha ev hereket tek Müslüman dikin. Yani belli ye müşrik vê nakê nakê. Tamam. Dikkat bikin. Vê gazê mîsala dime wan. Mêzin peygamberê me aleyhissalatu vesselam wextê bû peygamber hate Mekka nelo wir riknê İslamê hatin nelo riknê İslamê pênc hûn jî zanin mesela şehadet mêj zekat rojî siyam û hec peygamberê me wextê Mekke bû tek di do tişt alametê İslamê bûn mêj û şehadet Rojî, hec û zekat elametê İslamê qebûl nedikin. Wextê hinek dîtibane wir mesela zekat didê peygamberê me negot ev nakî Müslüman e. Ya mesela hinek çû hec kir nedigot na ev mecbûr Müslüman bê. Çima? Çünkü müşrikê Mekke hec dikirtin. Hec dikirtin. Müşrik Zekat didan, yanî înfaq dikirtin. Mesela wextê ew hucac dihatin av dane wa, işte ware qurban digurandin. Tamam. Yanî înfaq jî dikirtin û muşrik rojî digirtin. Ama muşrik çi nedikirtin? Şehadet hiç netanîn. Hiç nedigotin la ilahe illallah û mêş nedikirtin weke peygamberê me. Weke Muslimana mêş nedikirtin. Bewlo ev her du elamet ê elametê İslam bûn. Çima? Çimku yek va her duka ev her du elamet wextê însankî re bana însanê muşrik va nadikirtin. Bewlo karî bû Musliman ji muşrika jevjê bike. Tamam. Heta La ilahe illallah me got evêga peygamberê me zamanê peygamberê me do tişt elametê İslam bûn. Heta Ne hep eşhedü en la ilahe illallah yanî şehadeta İslamê la ilahe illallah ne hep elameta İslamê bû. Û vêga bêje çima meyzenin wextê peygamberê me Mekke bû müşrikê wir mek ê müşrikê Mekke la ilahe illallah qebûl nedikirtin. Tamam. La ilahe illallah qebûl nedikirtin. Wextê peygamber ame çû Medîne Cezakumullah xeyr. Wextê peygamberê me aleyhissalatu vesselam çûne Medîne wir însanê müşrik hebûn. İnsanê Hristiyan Yahudi hebûn. Ew Hristiyan Yahudi la ilahe illallah qebûl dikirdin. Wir mesela Yahudîn hebûn digotina Allah tek e. Allah qebûl dikirdin. Bere peygamberê me çi dibêje? La ilahe illallah nema elameta İslamê ye. La ilahe illallah Muhammedu Resulullah. Yani ew Muhammedu Resulullah bayre bu alameta İslamê. Çima çima Mekke mesela tek alameta İslam bû? Çünkü müşrikê Mekke uluhiyeta Allah dünyayê de qebûl nedikirdin. Digotin tamam Allah heye ama dünyayê de em ê hukm madin. Tamam. Mesela wextê peygamberê me sahabe diçin pê müşrika harp dikin Usame İbn Zeyd müşrik baz dê. Wextê ew müşrik baz dê diravê Usame bin Zeyd pey wî de diçê. Pey wî de diçê wî nakê zem dike, wî tavê ji erdê. Ew muşrik jî dibêje La ilahe illallah. Pey re Usame bin Zeyd dirajê kêra xwe û wî dikuje. Wextê diçine cem Medîne dîsa dibêjine peygamberê me îşte wilo wilo bûye Usame yekî kuşt piştî gote La ilahe illallah. Peygamberê me diçê cem Usame dibêje ya Usame eteqtulune raculen en qale la ilahe illallah tu zilamkî kuşt piştî ku gote La ilahe illallah. Wî jî gote ya Resulallah min wî nakê kuşt wî ji tirsa gote la ilahe illallah. Peygamberê me dîsa dibêje ey Usame ibn Zeyd tu zilamkî kuşt piştî gote la ilahe illallah wî gote ya Resulallah wî vê nakê ji tirsa got. Peygamberê me dibêje ey Usame û got roja qiyametê ev zilam were pêşa te bê la ilahe illallah ew ê çi be wî halê te. Osama ibn Zeyd bêje wê rojê ez wûqasî pişman bûm, min digote xwe xwezî ez vêga bûma ez bûbane musliman û hemû gunehê min efet mişbane. Wûqasî ber xwe ket. Ema vir eslan çi tê fehmkirin ew orduya ku qarşî was cîhad dikirin ew muşrîk bûn. Wextê digotine la ilahe illallah ew bes bû. Ew elameta îslamê bû. Temam. Wextê peygamber çi Medîne La ilahe illallah nema elameta İslamê. Mecbur insanê û bêjne Muhammedu Resulullah. Çünkü Hristiyan û Yahudi cennet bêjne La ilahe illallah. Tamam. Çima? Ew elamet la ilahe illallah Musliman û muşrika jev nema jê dike. Em ku bêjin Muhammed û Resulullah Hristiyan Yahudî vê nake nabêjin bewlo bû elameta İslamê Muhammed û Resulullah yek bêjin. Tamam. Mêj Mêj mesela hep ne elameta İslamê bû. Mêja İslamê. Ne elameta İslamê hep. Çima? Çünkü Peygamberime hadise bêje men salle salatena ve istaqbel qibletena ve ekele zebihatina fezalike muslim. Kî mêja me mêj bike, mêja me mêj bike, xwe bide rûyê xwe bide qibla me û goştê me bixwe, ha ew nake muslimane. Çima peygamber vî nake dibêje? Çunkî muşrik jî mêj dikirtin. Muşrik mêj dikirtin. Muşrik mêj dikirtin, Yahudî jî mêj dikirin. Yahudî mesela ji piya bûn, xwe dibitandin. Muşrik jî çep qeda. Musliman jî mêj dikirtin. Peygamberê me çi dibêje? Men salle salatena kî weke me mêj bike. Mêja me çi ye? Rukû, secde. Dîsa rukû, secde çunkî Yahudî û dînê dî wilo mêj nedikirtin. Tek peygamberê me û îslam wilo mêj dikirtin. Be wilo elameta îslamê weke yek mêj bike, weke peygamberê me aleyhissalatu vesselam mêj bike. Hec mesela. Hec. Hec berî vê wextê zemanê peygamberê me de ne elameta îslamê bû. Mesela müşrik hec dikirdin û musliman jî hec dikirdin. Heta peygamberê me dibêjê emir da pê müşrika re pevre hec nekin. Tamam? İbn Qudame dibêjê piştî sure Tewbe hat nazil bû hec bû elameta îslamê. Çima? Çünkü Allah Kur'an dibêje innemel müşriku necesun fela yeqrebul mescide harame ba'de amihim haza. Muşrik necîs in. Bere piştî vê salê xwe nêzîkî Mescîdê Heram nema bikin. Yanî bere xwe nêzîkî Mescîdê Heram nekin. Ha ha. Bere hedîsek pêgamberî me dibêje Exrecul muşrikîne min cezîretil Ereb. Muşrîkan ji cezîretul Ereb derxin. İbn Qudame dibêje çunkî payre tek musliman hec dikirdin, muşrik nema diketine Mekke de. Bawlo hec bû elameta İslamê. Tamam. Aslında vir xuya dike elamete İslamê degîş dibin. Yani cana tek la ilahe illallah ya, cana dibê la ilahe illallah Muhammed Resulullah. Canek bijî tek mêja, cana mêja weke me ya. Yani elamete İslamê cana ne heca ama payra zamanek tê hec bû. Tamam. Elamete İslamê degîş dibin. Sehabeyê peygamberê me vê nake, vê suneta peygamberê me eynî vê dîn çilo fam kir peygamberê me, sehabe jî eynî weke peygamberê me fam dikirtin. Çima? Mesela wextê Ebu Bekir Siddiq radiyallahu anh Hazreti Ebu Bekir bû xelîfe riddet dest pê kir. İnsan gotine peygamber mir ketine dîsa dînê xwe ê cahiliya. İnsan derketin gotine em zekatê nemadin. Û hinek derketin gotine Peygamberkî nû derketiye. Museylemetul Kezzab ji Yemam e. Ebu Bekir Siddiq Xalid ibn Welid dişênê qarşê Huzeyfe bin Yemam e. Estağfurullah. Xalid ibn Welid dişênê qarşê Museylemetul Kezzab harp bike. Tamam. Wextê çê Yemam e qarşê wî harp bike Wir qarşî wa cîhat ki wa dikujê. Wir mesela ew însanê wir ezanê dikin. Însanê wir mêj dikin. Însanê wir dibêjine la ilahe illallah. Însanê wir rojî digirin. Însanê wir aslen weke Musliman em dibêjine peygamberkî nû hatiye û em zekatê nadin. Mêzin ama la ilahe illallah dibêjin hemû tiştî dikin. Xalid bin Welîd ji qabîla Benî Henîfe Mucaa zam dikin. Wextê wî nakê zam dikin ew Mucaa dibêje Wallahî billahî ez ne ser dînê Muselemet û kezab im. Ez bûn çilo zemanê peygamber min soz da peygamber ez hê ser dînê heq im. Çend çiqasî sûnd dixwe sûnd dixwe sûnd dixwe bare Xalid ibn Welîd dibêje ez ê de berdim ama qelbê min de şubhe heye. Çünkü wextê te ne ji wa bane dê xwe ji pêşî wa dûr kirtibane. Tamam. Bare Xalid ibn Welîd diçe qarşê wa herb dike. Nabêje Musliman ha. Mesela hukma İslamê nadê wa. Dibêje ev nake hemû ka zem dike. Hemû ka zem dike qarşê wa herb dike. Muxtar es-Seqefî zemanê sahabe de kufriya xwe vedike. Kufriya xwe têne holê nema Musliman e. İrtidat kiriye bûye muşrik. Musab ibn Zubeyr diçe wir. Musab bin Umeyr diçe û qarşî wî herb bike. Diçin pîreka wî zem dikin û pîreka wî sehabe ye. Dîqat bikin sehabe ye. Musab bin Umeyr wî zem dikin dibêjinê ya işte tu tu kufriya zilamê xwe tu şahidbûn dikê wê jî gote na. Muxtara Seqefê me mêrê wî bûye kafir. Îrtidad kirtiye. Tu şahidbûn nayîne? Gotiye na. Dibêje vê dişiyêne Abdullah bin Zubeyr, Abdullah bin Zubeyr dibêje wê bikujin, ser wê jêkin, wê dikujin. Pîrek şehadet anî, mêj dikir. Çima wê kuştin? Elameta wê çi elamet gelek kirtibane de gotibane ev nakê ne weke wî Musliman e. Gelek xwe ji wî berî kirtibane. Meyzinin müşrik insanê ku îrtidad kir zamanê pey Ebu Bekir de wa jî mêj dikirtin, wa jî digotina la ilahe illallah. Wextê diçûna herb qarşî Xalid ibn Welîd digotina Allahu Ekber. Wa digota Allahu Ekber, wa digota Allahu Ekber. Ema ew müşrik bûn. Tamam. Ema elameta wa her duka ya Muslimanê rastî û ê çap ê vî Muselime Kezab. Elamet ku va her duka jev cê bikê çi bû? Gelek xwe tekfîr kirtibana wî, gelek wî Museylemet û Kezab yan ew Muxtar Es-Seqefî tekfîr kirtibana, gotibana em ji wî nakê berînin, însanê pey wî de jî çi em ji wa jî berîne. Ha ev elameta Îslamê bû. Tamam? Ha ev wê wê anê wî zemanê fitne de elameta Îslamê ha ew bûn. Gu hineka va nakê gotibana ez vî ez vî peygamberê sexte dûr im, ew kafir e, Ez balî Ebu Bekir im, ha ev elametê Îslamê bûn. Nema yek bêje la ilahe illallah. Çünkü ê çap ji rû digotin. Tek ev nake bûn elametê Îslamê. Bewlo elametê Îslamê degîştibin tamam. Meyzinin û mecbûr em vêga werin gelek em dînê Îslamê weke sehabe çilo vî dînê Îslamê fam kirine mecbûr em jî vê nake wilo fam bikin. Meyzin. Allah Kur'an de dibêje والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Ê pêşî, ê sabiqûn yanî ê muhacir û ê ensar û ê ku pê îhsan pey wa de diçin, Allah pê wa razî ye û ew jî pê Allah razî ne. Allah pê sehabe razî bûn, pê ê muhacir û ensar razî bûn û dibêjê tebi'un bi îhsan. Ê ku pê îhsan pey wa de çin. Ev çi ye? Ê ku dîn, dînê Îslamê weke wa çilo dînê Îslamê fehm kir, hav ev jî dînê Îslamê fehm bikin. Weke wa rêya dînê Îslamê çûn, em jî dînê Îslamê herin. Tamam. Ku em weke sehabe pey wa sehabe de herin. Em dînê Îslamê weke wa fam bikin. Yani çilo va elametê Îslamê degîşt bûn. Havî çaxê ev bû, havî nake ev bû. Em weke wa fam bikin ew ê Allah pê me razî bê. Meyzinin îro em îro qewmê xwe meyzinin mesela Tirkî bê Kurdî bê em nake Iraq bê em qewmê xwe meyzinin însanê îro mêş dike. Ama müşrik e. Müşrike îro ra xwe dide, tamam. Yani dibêje mesela Allah, em bêjine Allah tek qanûna karê bide, dibêje ya ez vekalet didim me ji vê vî partî ew ê heqê me ên heqê Kurdayê ne. Ez ê didime vî ev heqê me têne. Ew ê xwarin dê me, ew ê ew ê cada me re çêkê, ew ê vê nake me re çêkê, tamam. Yani aslında Allah çi ji bona xwe tek heq dîtiye. Qanûna bidê. Dirajê Allah distênê didê wî însanê. Ew zam şirk dike aynî zaman wextê mela ezan didê diçê mêş dike. Müşrik ama çi mêş dike? İnsan diçe ber qebra dibêjine wî însanê mirî ey filan filan ez pê qeweta te vê nakê dixwazim zaroka bide min. Peyre diçe mêja cumayê dike. Müşrik e. Yani wir şirk wa qebrar îbadet dike, peyre çi mêja cumayê dike. İnsan dirabin çira sihir çêdikin, fala vedikin, ê peyre diçe rojî digire. Zam radê pişta xwe dê dînê İslamê dibêje wilo wilo ye, dibêje de here lo dikenê. Ama dibêje la ilahe illallah. Zilam ser dînê İslamê dikenê, heneka dike ser dînê İslamê, Ê ema diçê dibêje Allahu Ekber dibêje ez Musliman im, dibêje kalkê Musliman e, Fatiha dixwînê. Ha ha. Vir gerek em vêga fam bikin. Müşrik insanê îro qewma me. Tamam. Müşrik in ema dibêjine la ilahe illallah mêjê dikin, rojî digirin, hecê dikin. Dibêjine la ilahe illallah. Elameta ku em îro, me, ji wan muşrika dûr ke eceba çi ye? Elametê ku me ji wan muşrika dûr bike çi ye? Ku hinek rabî mêş bike. Em ê bêjin ev Musliman e vêga. Hinek ku rabê bêje La ilahe illallah Muhammedu Resulullah ew nakê Musliman e. Em karin bêjin ewî nakê ev hukma Îslamê mêdinê. Ev ji bo name Musliman e. Em karin rehmetê ser bixwin, goştê wî bixwin, cenaza wî mêş bikin. Musliman e. Çima? Çimkî gote La ilahe illallah. Îslam diçê şirk dike ama. Dibêje La ilahe illallah û pere diçê şirk dike. Diçê mêş dike, diçê ber qebra. Yanî em çilo karine hukma Îslamê bidin? Hûn tê mesela hûn karin vêga bêjin ya azad ama Sariq û seqal belkî elametê Îslamê min. Çi dibêje? Seqal û sariq elametê Îslamê ne? Îro însanê seqal û sariq melayê sexte zaten ew in. Ne ew in ê ku dibêjine wilo bikin pera bidine me em seyîd in heneka nakin. Ne ew in ê ku dibêjine hene ra xwe bidine wê partiyê ku ra xwe nedin heqê Musliman nema heye. Ew dibêjine va însana hene şirk bikin. Ya însanê seqal dibêjine mecbûr em ra xwe bidin. Însanê seqal tên dişe mecbûr em ke lingê şêx maç kin da ew şêx cem Xwedê me re şefaat bike. Ne însanê seqal û sariq in. Ne wilo ye. Çi elameta Îslamê ye? Îro çi Musliman dikin ku muşrik nakin. Ku dibêje ha ev muvehîd e. Ha işte ev Musliman e. Çünkü însankî muşrik vê nake nake. Însankî muşrik vê nake nake. Hûn zan çi ye? Ne mêj e. Çünkü mêj û la ilahe illallah ne icma in, ne icma ye ku elameta Îslamê bê. Mêj û la ilahe illallah ne icma ku elameta Îslamê bê. Tamam. Hiç ne alamet e. Çünkü sahabe newlu nedikir. Ebu Bekir çünkü çû insanê kuşt ê got gote la ilahe illallah. Tamam. Zamanê peygamber la ilahe illallah hebû em Medine bû Muhammed Resulullah. Û Ebu Bekir ne ji yek wa. Ne la ilahe illallah Muhammed Resulullah qebûl dikir alameta İslamê. Tamam. Alameta îro ku em bikin qarşî muşrika çi ye? Çi ye? Allahu Ekber. Kufr bi tağut. Mecbur hûn tekfîr bikin. Win rabin tağuta red û inkar bikin. Mecbur wan bêjne ha ev ev partî demokrasî demokrasî şirk e hemû însanê ku pey vê demokrasî de herin ra însanê ku parlamento ne muşrik in însanê ku ra xwe jî bidine wan muşrik in. Mêzin çend însan wilo dibêjin. Ku ev însanek rabe wilo bêje ev elameta Îslamê ye. Ku bêje ez ji vê dewletê berî me, ez ji va reîsa dînz berî me, ez ji irqbûnê berî me, ez tek kitaba Xwedê xwe zan dikim. Ez wan nakê tekfîr dikim û dûr im. Ez wan nefret dikim. Ê ku wilo bêje ev elameta Îslamê ye. Îcma nîne mesela elameta Îslamê de. Tamam. Vêga înşallah ez dixwazim ji mezhebê heq Mezheba Îmam Ebu Henîfe, Şafî, Malîkî û Henbelî ez ê vêga delîl înim ku La îlahe îllallah çun însan tê dibêjine La îlahe îllallah elameta Îslamê ye ku hinek rabê û bibîn mêş bike ew nakê mecbûr in wî re muameleta Îslamê wî re bikin. Ku hinek bêje La îlahe îllallah em qelbê wî nabîn ema mecbûr em pêşî elameta Muslimanê wî re devra mêş bikin. İşte dibêjine mesela reîs hemû diçine mêja cumayê dikin, Quranê dixwin dibêjine La îlahe îllallah yanî hûn çi dibêjin ev elameta Îslamê ne. Ha İcma ne alametê İslamê ne. Mezin mezheba İmam Ebu Hanife ne lo di talebê wî ê meşhûr hene. Ew ji carkê İmam Muhammed û İmam Ebu Yusuf e. İmam Muhammed kitabek yaz Siyerul Siyerul Kebir yaz kirtiye û İmam Seraxsî şerxa wê dike. Ew serikê vedike dibêje çilo Em Muslimankî karine nas bikin. Yani em hikma İslamê kengî karine bidine însankî. Serikî wê kitabê de vedike. Û vê nakê dibêje. Dibêje wextê hinek wê nakê red û înkar bike ku berî İslamê berî bikeve vê rêya heq pey wê de diçû. Mecbûr wê nakê red û înkar bike. Çunki em zimanê wî çi bêje em wê nakê em ê mêzêne. Deverke dî pere tê dibêje wextê muşrikek rabê. Bêje La îlahe îllallah em hukma Îslamê wî re dikin. Muşrik tamam muşrikek rabê muşrikê Mekke ê ku dibêjine Allah heye em e vir dinya Allah qebûl nake bêje La îlahe îllallah em ê hukma Îslamê dinê. Ema wextê ne muşrik bê tamam wextê ne muşrik bê La îlahe îllallah nayê qebûlkirin. Mecbûr bêje Muhammed û Resulullah. Çunkî Hristiyan Yahûdî hinek hene digotin La îlahe îllallah. Dewam bêje, hinek hene dibêjine La îlahe îllallah Muhammed û Resulullah. Eme Hristiyan in Yahûdî ne, Hristiyan in. Eme dibêjine Muhammed peygamber e, eme peygamberê Ereba ye. Tek hatiye ji Ereba re. Dibêje vir yek bêje La îlahe îllallah Muhammed û Resulullah têr nake. La îlahe îllallah Muhammed û Resulullah û Muhammed ji bona hemû însan e. Tamam. Ji bona însanê wextê însanê wilo re bin mecbûr ew vê nake wilo bêje. Îmam Kesanî kitaba Bedagî Senayî de ê Îmam Ebu Hanîfe, hemû talebe Hanefî mezheb ne. Dibêje sê çeşît hene yek hikma Îslamê bide însankî. Hikma Îslamê sê çeşît hene. Yek nas, delalet û tebîyet. Berê dibêje ema cem kî em la îlahe îllallah elameta Îslamê qebûl dikin. Dibêje kafir çar çeşît in. Kafir nene dibêjine Allah nîne. Allah hiç nîne. Berê müşrik hene kafirane dibêjine Allah heye weke müşrikê meke Allah heye ema uluhiyeta wî dinyayê de qebûl nedikirtin. Ema dinyayê de heqê wî nîne. Ema Allah heye. Berê hinek hene dibêjine La ilahe illallah Allah heye Muhammed nîne. Tamam. La ilahe illallah qebûl dikin, dibêjine dinyayê de jî em tewhîda Allah qebûl dikin, ema Muhammed ne peygamber e. Çar hinek werê bêje la ilahe illallah Allah qebûl bike, dinyayê de jî qebûl bike, Muhammed û Resulullah Muhammed jî qebûl bike, em bêjin Muhammed hatiye ji Ereba re. Îmam Kesanî dibêje elameta Îslamê la îlahe îllallah em tek qebûl bikin cem kî wextê ê pêşî û ê diduwa ê got bêje Allah hîç nîne ew bêje la îlahe îllallah em wî nakî qebûl bikin û ê got rabê bêje mesela la îlahe îllallah weke muşrikê Meke uluhiyeta Xwedê dinyayê nîne ev zanî û tê çi mane? Yanî tê weke vir Almanya mesela û ateîst hene. Ateîst rabê Almankî bibîne bêje la îlahe îllallah o zaman çi dibêje? Dibêje ev nakê Musliman e. Nelo. Çünkü ateîst bû Allah yeqîn nedikir. Got bêje la îlahe îllallah ateîst dinyayê nabêje la îlahe îllallah. Ema got bêje la îlahe îllallah zan ev alameta İslam e. Ema însanî me ê got bêje Muhammed Resulullah. Muhammed mesela ji hatî ji bûna Ereba re ha ji bûna va nakê la îlahe îllallah ne bes e. Tamam. Vir icma nîne. Henefî mezheb de la ilahe illallah hûn yani %100 nîne. Tamam. Alimê mezheba Şafii İmam Newewi zaten şerxa Sahih Muslim dike. Wir hadîs heye ku di peygamber me dibêje emir hatiye ji min re. Ez qarşî însanan re herb bikim heta bêjin la ilahe illallah. Ha ha. Tamam. Heta bêjin la ilahe illallah. Heta bî tê dibêje peygamber vir nayê manya Yahudî Hristiyana. Vir tenê manya la ilahe illallah qarşî muşrîka ya. Qarşî Hristiyan Yahudî ya la ilahe illallah ne bes e mecbûr bêjine Muhammed û Resulullah. Tamam. Alimê mezheba İmam Malik Qadi İyad dirajê vê xebera Xettabî dibêje Xettabî vir dorî gotiye rast gotiye. Zaten çima em elameta dibêjine la ilahe illallah em cem van muşrika qebûl dikin? Em qebûl dikin tek çunkî la ilahe illallah gelek rastî vê nakê qebûl bikin. Ev tê çi manê? Ew şertê tewhîdê me wê rojê çi gotin? Heşt nelo. Kufr bi tağut, yeqîn, îman, ne pê ziman. Qed'iyat bêjê zaten însanek la ilahe illallah tek elametê îslamê qebûl dikin wextê hemû rast yanî vanakê bike. Hemû şerta bêne ca. La ilahe illallah bike, tağuta red bike, şirk, însanê şirk tekfîr bike, xwe berî bike, peyre em vênakê qebûl dikin. Got pê rastî bêne jê. Hema pê ziman got, em vênakê qebûl nakin. Tamam. İmam Malik vê dibêje. Zaten İmam Malik Qadî Yaç bêje wextê yek bikeve tewhîdê mecbûr xwe yek şirkê dûr bike. Ev jî şert e. Mesela Hindistan, hûn zan Hindistan mesela Hindû hene lo dibêjine çêlek xwedayê me ye. Çêlek xwedayê me ye. Vêca hinek alim tên dibêjin mesela ailê Hindistan dibêjine însanê ku Hindistan bê Musliman Ev hindî mecbûr ya çêlekê bigirin yan goştê çêlekê hinekê bixwin. Çima vê nake dibêjin? Çunkî çêlek Hindîstan xweda ye. Dibêjin ev xwedayê me ye. Însan ku bê musliman mecbûr tişkî bike, elametkê bike ku ev hindî êdî hîç nekin. Ew çi ye? Goştê çêleka hûn ê xwin. Çunkî însan kî hindî hîç çêlek goştê naxwe. Çunkî xwedayê wî ye. Însan tên dibêjin mecbûr elametkê bike ku wanake jev jê bike. Alimê Şafii mezheb Fahrettin Razi dibêje La ilahe illallah ne hep alameta İslamê ye. Û nikane bêjine La ilahe illallah û hene ku alameta İslamê ye. Tamam. Mêj mêj jî ne hep alameta İslamê ye. İmam Newewi kitaba xwe El Mecmu' de dibêje serkî vedikê salat Wir sıfatul eîmme dibêje. Sıfatul eîmme sıfatê emîra. Wir dibêje Însanek, însankî kafir ku bibe îmam mêş bike nabe musliman. Aleykum selam. Însankî kafir rabê bibê îmamlik mele bike nabê musluman. Însan pê cemaatê mêşkê nabê musluman, însan tenê mêşkê nabê musluman û însan însan darul îslamê darul kufr de bê. Ku dê bê mêş bike ew ne elameta îslamê. Tamam. Hinek ji alimê alimê Şafii dibêjine Wextê Darul Îslam de mêş bike ne elameta Îslam e. Wextê Darul Harb de mêş bike elameta Îslam e. Çimkî wextê Darul Îslam de îbadetê bike mêş bike belkî dînê xwe ê çapê dixwaze bihilênê de Musliman wî nas nekin. Alimê Henefî mezheb El Ewzaî dibêje kî cemaetê re mêş bike elameta Îslamê ye kî ne ela ne wextê ferîd tenê mêş bike ne cemaet de ew ne elameta Îslamê ye. Çima? Çimkî cemaet Özel tek ummeta Muhammed de cemaete mêşkin. Vêga hûn zan çima vê nakî dibêjim? Çünkü insan tên dibêjine la ilahe illallah û mêj icmaen elamete İslamê ne. Kî mêj bike ew mecbûna Müslüman e. Vir İmam Malik, İmam Ebu Hanife, İmam Şafi zata hemû mezheb ev in. Dibêjine na ne wilo ya. Carna a, carna na. Carna wilo, carna wilo. Dibêjine ne icma ya. Don vê nake zan tamam vê bixine serê xwe. Mezheba Ahmed ibn Hanbel çi dibêje? Ahmed ibn Hanbel dibêje mêj mêj alameta İslamê ye. Cemaatê de bê ya ne, ne cemaatê de bê. Darul İslam de bê ya darul kufr de bê. Mêj alameta İslamê ye. Hanbelî mezhebê dibêje. Tamam. Ha ha. Ama çima wilo dibêje? İmam Ahmed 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 İbn Hanbel çima vê nakî wilo dibêje? Dibêje mêj alameta İslamê ye. Çünkü dibêje mêj û şehadet özel özel dînê İslamê de ne. Zaf özel in. Muşrikûn mesela hec dikirdin, zekat dikirdin, tamam. Hec kirin, zekat dikirdin û rojî digirdin. Ama şehadet û mêj weke me nedikirdin. Mêja weke em bikin, mêja weke em bikin alametê İslamê ye. Tamam. Ew vê nake dibêje. Dibêje peygamberê me gotiye kî mêja me bike berê xwe bide qibla me. Tamam bêje mêja me kî bide qibla me û şehadetê bêne ev özel dînê İslamê de alametê İslamê ne. Kitaba Muğnî de tê gotin. Ha ha. Vê gazê we tişkî pirsin mêzin. Ew vî çaxê wilo dibêje. Tamam. Zemanê berî vêga. Vêga alimê Hanbelî vir bana. Hanbelî vir bana û got me dîtibana çilo em tekfîr dikin. Em mêj û û û şehadet alametê İslamê qebûl nekin. Ew ê alimê Hanbelî ew gotibana me wey xewaric, wey xaricî, wey hûn sapiq, hûn dîn serê xwe de hûn çilo kana vê nakiret bikin. Ew ê wilo gotibana yan ew ê gotibana na ev rast e hûn çi dibêjin. Meyzinin. Allah Quran de dibêje hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Delîla xwe bênin wextê hûn sadiq bin. Wextê hûn rast bin bênin. Tamam. Qewma îro bidat heye, şirk heye. Tamam. Kufrî heye, haram heye. Hemû tişt vê qewmî de heye. Hem hemû pîsîtiyê dikin, hemû şirkîtiyê dikin. Yani ne çeşîtkî tenê yekî şirk heye. Çend çeşîtê şirk vê qewmî de hene? Û Ehmed îbn Hanbel berwerê ev muşrik mêş bikin, bêje la ilahe illallah û piştî 10 deqe diyane şirk bikin û Ehmed îbn Hanbel ew bêje vanakê hûn Musliman in. Wilo ye. Meyzenin. Ebu Ya'la Ebu Ya'la kitaba xwe de Tabaqet Tabaqetul Hanabile heyata alimê Hanbelî dibêje, kitaba xwe de yaskî dibêje İmam Merwezî Talebe Ehmed İbn Hanbel e. Rokê dibêje Ehmed İbn Hanbel, Ey şêx, ez derve meşîm, min hisa ezanê kirtiye. Wir qametê tênin, ez karime her me pişt wa mêş bikim. Ez karime pişt wa mêş bikim, nikarime pişt wa mêş bikim. Ehmed İbn Hanbel bêje, tu nikarî mêş bikî. Tek pey wî de mêş bike, got tu eqîda wî zanibê. Got tu zanibê ew kî ye, ew çilo yeqîn dike. Ha ha. Dewam Ahmed İbn Hanbel wê kitabê de çi dibêje Tabaqetul Hanabile dibêje min berî vêga min bêhiş min wilo zehf wilo sivik min hinî bê aqil min qerar da min ştexirî min gota kî mêş bike û şehade bêne elamete İslamê ne. Lakin dibêje piştî ev bid'at vî qewmî de hemûka dest hemûka ketiye yaymiş bûye Pay kesikî de mêş neke ku tu eqîda wî nas bike. Bid'ata çi ye? Quran mexlûq e ya ne mexlûq e? Ahmed İbn Hanbel gote Quran ne mexlûq e. Mutezile û Dehat gote Quran mexlûq e. Tamam. Fitne ev e. Ehmed İbn Hanbel bêje ew nakê muşrik bûne. Çünkü wilo gotine. Mezin ev mesela Quran mexluq ne mexluq meseleke girtiye nî. Wil qasî her kes nizanê mesela Quran mexluq e ne mexluq e ne lo. Mesela kelama îro însan dirabê Allahu Ekber îro însan dirabê şirk dikin. Dirajina heqê Allah didine reîsa. Ew însanê kafir diçê pê duşmanê îslamê dirûnê qarşî muslimana herb dikin. Tamam. Diçine bay wa qebra hezar tişta dikin qebûl dikin. Pay wê serî de çin miska qebûl dikin. Dirajina miska vedikin. Dirajina vê nakê dikin. Dirajina wa çava xwe vedikin. Dibêjine ev nak wilo ye. Hemû tiştî dikin. Wextê tu tê dibêje taxût hîç xeberke wilo hes nekirtiye. Tamam qewm ke wilo û Ehmed İbn Hanbel berbêje ev nakê elametê İslamê ne. Mecbûr wextê hinek mêş bikê win elametê İslamê ware bikin. Ya Xwedê bitirsin. Xwedê bitirsin mêzinin. Ehmed İbn Hanbel bid'at yaymış bûye bid'at. Quran mexlûq e ne mexlûq e dibêje hûn kesekî nas nekin. Yanî derve ha însankî xerib yeqîn nîne. Elamet tê elamet. Mêş bike şehadetê bêne pey wî de mêş neke heta wî nas nekin. Çima wilo dibêje? Çunkî însanê ku dibêjine Quran mexlûq e ew mêş dikin, şehadetê tênin, rojî digirin, navê we Ehmed e, dibêjine em musliman in. Ema çi dikin dibêjine Quran mexlûq e. Ehmed İbn Hanbel dibêje ew nakê muşrîk in. Çima? Xwe wa dûr kin. Elameta wir çi bû? Gelek gotibane em wa nakê red kin Quran ne mexlûq e. Piştî wilo bêjin peyre birayê me ê dîn de ne. Tamam elameta îslam berê vêga ha ew bû. Ha ha. Tamam ew e. Vêga em hatine xwe nuqtê. Got mezheba Hembelî de wilo bê. O zaman şehadet û mêj îcma e ne elametê îslamê ne. Weke kerîkadî min got elametê îslamê elametê îslamê çi ne vê zemanê piştî ku însan dirabine şirk dikin însanê dikana xwe ya bîrayê ve dike bijê Bismillahirrahmanirrahim wê çikê diqusêne. Zilam dirabê tamam bîra vedixwe dibêje ya Allah Bismillah Allahu Ekber vedixwin. İnsan ketine şirkê de şirk şirk. Allah bîr kirine ne ji Allah re îbadet dikin ne ji Allah dua dikin ne aqîda îslamê zanin ema mêş dike la ilahe illallah dibêje tesbîha xwe dikişêne vêga hûn ka nebêjin ew însan musliman e ha na ew nikarin elameta îslamê îro çi ye zaten derza gore em ê ştexilinê derza gore hukma qewmê Hukma qewma çi ye? Yanî em çi hukmê kane bidine qewmkî, hemûkî pev re. Tamam. Zan derza gor mesela ştan ama îro alametê İslamê ne mêj e, ne hicab e. Bîrakê zaten xutê çarkê xwe dikin, diçine raha xwe didin nelo. Şirk dikin. Ekser wa mêzinin Tirkî 45 milyon insan raha xwe didin. 45 milyon. Her însanê sisiya diduwa ra xwe dê. Ekserê wê qewmê şirk dike. Ku ne şirka dings bê, şirka hakimiyetê bê, diçe ber qebra. E tamam ne ya qebrê jî bê, wa însanê miriya memleketê me Mêrdînê ew Misêbînê hemû wa de ne ew bin Eyûb Sultan bê, diçe ber wa şêxa. Ber wa şêxa. E tamam ne şêx jî bin, e ew sihir ew e. Qewmê wî qewmî de şirk yaymiş bûye, şirk kete nava hemû însana de. Tamam. Şirk kete nava wa de. Însanê pê hicab, ê seqal, ê ê lihya we heye, ê ku ser kitine serê xwe, ê ku dibêjine Allahu Ekber, ê ku mêş dikin, ê ku diçine camiyê, ev nakê şirk dikin. Îro ema Musliman çi dike ku ew muşrik nakin? Weke vêga Ev bira got, Gelek bêje La ilahe illallah hemû taxûta red bike, açiq bêje ev nakê kafir in. Tekfîr bike, wa nakê nefret bike, ehlî şirk jî wa nakê red bike, heta bêje yaw ma çikî û haya nikar bê me hemûka o zaman ti jî weke wa ye. Gelek tira bê hemûka tekfîr bike. Pay re ti çikî dikî ku ew muşrik nakin. Çimkî ew muşrik yeqîn bikin muşrik tekfîr nakin. Dîqat bin ew muşrik hene cem vayê xocayê diyanetê. Ya cem wa hemû musliman in. Weke Hristiyan e. Tu çi bikê bike dînê îslamê dernakeve. Dînê me ne wile ye. Însanê muvahhid tekfîr dike, wa taxûta red û înkar dike û qelbê xwe de wa nefret dike. Însanê muşrik hîç wilo nake yeqîn kin. Wilo nakin. Bewlo ev elametê îro ne. Me got aslında sê tişt hene nelo yek însankî nas bike. Yanî yek hukma însan bidiye. Yek mesela ez te nas dikim. Ez te nas dikim. Ez hûgir nas dikim. Çend sal e ez aqîda wî zanim. Ya duwa me gote elamet. Me gote elametê İslamê degîşin. Cane wile cane wile. Zamanê Ebu Bekir qarşı hemû ka herb dikir. Ê got gotin la ilahe illallah ji Muhammed Resulullah. Elametê İslamê degîşt bin. Me gote elamet tiştike ku. Müslüman ji müşrika jev jê bikin yani açık yani jev yani belli jê bikin. Tamam. Ha ha. Gerek jev jê bikin. Elameta îro çi ye? Mecbûr em zanibin xwe. Çi me ji Muslimana wa muşrika dûr kê. Me gote mêj ev tewhîd ev hemû tişt mêj ew ne elametê İslamê ne. Mesela me însankî derve dît. Me însankî derve dît. Ew însan em ne wî nas dikin ne elametê İslamê wî re ye. Ne no. Em ê çi kin? Teb'iyet ahkame. Teb'iyet ahkame tebeyyun. Em ê çi kin? Mesela em ê dipirsin dê bavê te kî ne? Dê bavê wî kî bin ew jî pey wî de tabe. Meyzin însan ya tabiî dê bavê xwe ye ya tabiî memleketê xwe ye ku dê ew diyar ew darul İslam darul kufr neqeba wa însane de ku wa cem wa bê pey wa de diçê yên pey reîs pey lîderê xwe de diçê. Tamam. İnsan yek ji va her sêka tabî ye. Ya pêşî em mêzin dê bavê wî. Diya û bavî Musliman na Musliman mêzin. Rokê peygamberî me herb kî qarşê muşrîkan wir êvara pere herb dikin. Wir zarok têne kuştin, zarok û pîrek. Têne cem peygamber dibêje ya Resulallah ew zarok û pîrek hatine kuştin. Peygamberî me dibêje hum minhum ew jî ji wa bûn. Çima peygamber çi hukm da? Hukma zaroka weka dê bavê xwe da. Weka gote tabiî wan e. Dewam, hedîska peygamberê me peygamberê me aleyhissalatu vesselam dibêje kullu mewlûdin yulednu ala fitra. Hemû zarokê ku nû çêbin ser fitrata İslamê têne çêkirin. Tamam? Ser fitratê ne. Payre dê bavê wan dixine Hristiyan, Yahudî yan Mecûsî. Tamam? Ha ha. Nexwe em karin aslında vir bêjin însanik tabiî dê bavê xwe ya. Tamam, dê bavê xwe ya. Ama însanik mesela vêga mezin bû, belkî ji 10 sal cem dê bavê xwe derketiye, o zaman em ê çikin, em ê meyzinin kuja memleketê dirûnê. O de darul İslam e, darul kufr e. Got o de darul İslam bê, mes dewleta İslam bê, şeriatê bê, em bêjin ew jî Müslüman e. Mesela darul kufr bê, ew der kufrî hebê, em bêjin Müslüman e. Weke mesela Tirkî darul kufr e ji hûna me. Ew de ne cihê İslamê ye, hukmê İslamê wir nînin. Tamam. Meyzin hemû kafir digotine peygamberê xwe ya vî qewmî de derkevin ya winê topraqa me, memleketê me terkin ya winê vegerine dînê xwe. Hep digotin weqale allezîne keferu li rusulihim lenuxricennekum min ardina ew leteudunne fi milletina. Ey peygamber ya winê memleketê me derkevin yan winê tabiî dîse dînê me bin. Winê vegerine dînê me yerhamukallah. Yan winê vegerine dînê me. Tamam. İnsanê Mekke wextê Muslimanê wir çi digotin dua dikirin Allah re ey Allah ey Rabbê me ma ji vî qewmê zalim re xilas ke. Qewmê zalim xilas ke tamam. Yani çi dibêje qewm. Aslında insan xwedê nava qewm kî de bê ew qewmê wir ew qewmê wir Yek weke wa ye, ye mecbûr açiq ye vekirtî bêje ez ne weke wa me. Meyzenin wextê peygamber, wextê Allah subhanahu wa teala qewm hebûn, wextê we helak dikir, mesela qewmê Lut bê, ne, qewmê Nuh bê kî bê, neqeba wa de zarok hebûn, zarok jî hebûn. Pîrek hebûn, belkî Musliman bû, zilamê wa zor digirt. Însanê dîn hebûn, mesela dîn jî hebûn. Însanê pîr belkî hebûn, nikarîbûne bazin. Ama Allah hemûka helak dikir. Çima hemûka helak dikir? Peygamber Allah hemûka helak kir. Zarok, pîrek hemûka dikuştin. Çünkü ew weke hukma wa weke nava wê qewmî de ne. Peyre roja qiyametê Allah weke nêta wa Hukum dê. Rokê peygamberê me re dibê hedîs bije. Dibêje ew ê rok ê, ew ê qewmik ê dixwaze Kabe saldirmîş bike, ew ê Kabe xera kin. Allah berî bigihîne Kabe ew ê hemûka kujin. Ew ê Allah hemûka helak kê. Hemû neqeba we de. Ayşe dê dibêje ya Resulullah belkî neqeba we de pîrek hebin, zarok hebin yan zilamik hebê tîcaret dixwaze bike, tacîr bû kete neqeba we de naxwaze Kabe xera bike. Allah dibêje ew ê peygamberê me dibêje ew ê Allah hemû qewme helak kê. Û pey re roja qiyametê nêta we çi bû ew ê wilo hukum dê we. Ema pêşî vê dinyayê Rebbê me hukum hemû kî yanî hukum hukuma ew ke qewma we dê wa însanê mesela nêta we nebe wana Kabe xera bikin ema eynî hukum dê we. Çima vê nake wilo bê? Mêze wextê Allah karibe aslında qeweta Allah heye wa însana jev jê bike û wa nake helak bike wa nake na. Ema Allah eynî hukum dê. Bewlo gelek em jî eynî hukum bidin. Ema nêta wa çi bê qelbê wa de çi hebê zata em vê nakê nizanin. Allah zanê. Em mecbûr em hukumkê bidin. Tamam. Belkî em hukma kafir bidine wî nake. Belkî roja qiyametê pere Musliman bê ema ew Allah qelbê wî dibîne. Ew Allah roja qiyametê hukma wî dê. Sisê ya însan tabî reîsê xwe ye. Tamam. Însan memleket yan dê bavê xwe reîsê xwe ye. Ha ha. Mesela wextê peygamberê me aleyhissalatu vesselam qewmê dît bakirte İslamê ne diçû diriyê hemû ka tis gote wene İslamê. Çi digot? Digote wa qewma Mektûb dişandiye reîsê wa re, serokê wa yanî qiralê wa re, digote ey filan, were dînê îslamê, tu were dînê îslamê du cara te re sevap heye. Tu newê dînê îslamê gunhê hemû qewmê te ê pey de dê, dê bê kafir tê ser te. Însan pey wî reîsê xwe de ye. Ha ev nake kitabê fikih de hûn zan kî ye? Asa vêga hûn deverkê çêdibin, qiralek wir heye, qiralekî mezin e, tamam wir e heta hûn bizin bûna ew tek wir e, însana zulm dike. Yek dibêje tu baxlê wî reîs î. Tamam. Ama îro çi ye? Îro yek însan diçe reîsê xwe, serokê xwe, raha xwe yek tenê wî seçmiş dike. Yek diçe wî reîsê xwe seçmiş dike. Allah aslında Quranê de hûn zanin çi dibêjin? Allah ser vê nake Allah ser vê nake dibêje aslında mêzin dîqat bikin. Ez xwe me vê jî bêjim. Ser reîs reîs mesela herba hendek nelo hendek hebû. Yahudî pê Muslimana anlaşma çêkirtin. Peyre Yahudî çûn anlaşma xwe re kirtin qarşê pê muşrika pev re qarşê Muslimana herb kirtin. Peyre Musliman qarşê wa muşrika qizinç kirtin. Peyre çûne cem wa wa Yahudiya. Gotine Yahudiya wa xayinlik kirt. Aslında hûn zanin çend însan wê anlaşma xera kirtin? Sê çar însan bûn. Mezinê wa bûn yanî mezinê wa qebîla bûn ê wa Yahudiya. Anlaşma pê peygamber xera kirtin. Ama peygamber çi hukum dide wan? Hemû zilamê wa bikujin, pîrekê wa, zarokê wa êsîr zam bikin. Çima êsîr zam bikin pîrekê wa, zarokê wa? Belkî nedixwestin çunkî ew pey wa lîderê xwe de çûn. Însan pey lîderê xwe de herê eynî hukum tê. Eynî hukma wa. Ê îro însan diçê hukma xwe qanûn ra xwe dê ez dibêjimê ha ev ez dixwazim ev nake bi reîs qiralê vî dewletê. Ê ez dixwazim vî nake. Allah çi dibêje? Ha ji bo na wî Allah dibêje roja qiyametê her kes pê qiralê xwe, pê emîr, pê onderê xwe ew ê ê ber Allah. Allah Quranê de dibêje وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ رجاء قيامت الله dibêje ew ê ew însan pê ew mezinê xwe rabin. Her du ew ê kevne agirê cehnemê. Ê ew ê zeîf, ew bêjne wa qirala ê go seçmiş kirdin, ê go dihatin, ew bêjne wa nake. Ey filan filan. Hûn karine îro arî me bikin, me vî agirê cehnemê xilas bikin? Çima wilo dibêjin? Çimkî dinyayê de we hep soz dan, we tiştê xweş digotin, we digotin ez ê were cada çêkim, ez ê arî we kim, ez ê heqê we dikim. We hep sozê xweş da, em jî pey we de dihatin. Hûn karine îro me xilas bikin ji vî agirê cehnemê? Feqalu lew hedana Allahu lehedeynakum sewaun aleyna ecezi'na em saberna ma lena min mehîs. Got Xwedê hîdayet dabane me em ê hîdayet dabane we. Xwedê em em jî ne ser rêya rast bûn. Hûn îro xwe biqeherînin û sebirlî bin yan hûn bitirsin. Boş e. Ne hûn karin tişkî bikin ne em karine tişkî bikin. Rê ji bo me nemaye. Meyzinin ayetke de Rabbê me dibêje Roja qiyametê ew ê Allah rûyê wa însana wê zîvirêne agirê cehennemê wê zîvirêne zîvirêne û xê agirê cehennemê wê wa zîvirêne û pere ew însan bêjne ax xwezî em pey Allah û peygamber de çûbana em pey wa mezinê xwe de çûn em pey wa qirar reîsê xwe de çûn wa me xapand ya Rabbî ezabê wa reîsa ê ku me xapandin zehf bike ezaba şîdetî bide wa meyzinin wellahî billahî Însan pey va reîsa, pey va mezina diherê, însanê taxûta diherê. Zaten me derzê berî me got taxût çi. Pey wa diherê roja qiyametê hûn ê winda kin. Ew ê ezabê şîddetlî yên ew we dixapênin. Bewlo dîsa ez dixwazim bêjim înşellah însan çilo karê hukma îslam bidê, yeqîn hûn wî nas dikin yan pê elametê îslamê, elamet tişkî bike ku însanê muşrik hîç nekin va nake, însanekî muşrik vî nake hîç neke yan tebiîyet Qewmê wî, reîsê wî kî ye, mezinê wî dewletê kî ye, pey kî de diçin, wextê 45 milyon însan raa xwe bidin, ew zima em ekserê wan muşrik in enê. Tamam. Dê bavê wî çilo ne? Memleketê wî kî ye? Dewlet îslam e ne îslam e? Yan reîsê wî îslam e ne îslam in? Hav nake wilo karê elameta îslamê şanî bidê însankê nedê însankê. Derza gorê înşa me dewam bikin vê meselê. Ve axiru dawana enelhamdulillahî rabbil alemîn.